Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 27 Cotmehê 2025 duşem. Li Brukselê saet 14 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Pêvajoya nû ya di navbera dewleta Tirk û Tevgera Azadiya Kurd de ji aliyê gel ve gelo çawa tê dîtin? Gavên ku pkk avêtin helwesta dewleta Tirk komîsyona li meclîsê. Ajansa Mezopotamyayê li Amedê ji gel pirsî. Guhdarên hêja ka em binêrin dîtin û pêşniyarên wan, rexneyên wan çi ne? Pkk bû di gava davêje. Tirkiye hê hevkî jî navêtiye. Gere wî jî gav bavêta. Gere dewletê jî gav bavêta. Ev çawa bavêje? Me nigekî avêtiye bira wî jî nigekî bavêta heta wî du nig bavêta. Bila partiya me baweriya wî bi Tirka tine be. Me sê gav avêtiye ew gav kî jî dane kirine. Van girtîgehê siyasî gere wan berdin. Ev ê ku 30 sal e, 20 sal e di wan girtîgeha de ne gere em pêşî di serî de di wan berdin. Lê belê pkk îro ne tiştekî biçûk e yanî 40 sal e bedel dide. Vî biryarê dabe ortê de tişkî heye yanî ji ber çi dibêjim ew jî ew ê gavê xwe bavêje dewleta Tirk. Yanî herî pêşî zimanê Kurdî bû daxwaziya me wekî din ê îşte biratiya gelan be. Ji ber ku rêberê me di nav wan zindana de be li Îmraliyê be yanî aşitî heyal e. Ama karşı tarafı da adımına nayetê avêtine ki tu karşıyı da tiştê beklemiş bikî. Karşıyı da tiştê nayetê avêtine, adım jî nayetê avêtine. Boş toplantî dikin meclisê de tiştê na ortê de tine. Adım bê avêtine. Baweriya min bi dewletê tine. Öncelik siyasî yasalar değiş bibin, siyasî bên berdanê. Ahmet Faruk Ünsal got, Divê şertên Birêz Abdullah Öcalan derbasî şertên muzakerevanekî bibin. Parazvanê mafê mirovan Ahmet Faruk Ünsal têkildarî pêngava doh hatiye avêtin de axifî û got, Gava hatiye avêtin dilsoziya bi biryarên kongreyê û pêvajoya ji hêla Rêber Abdullah Öcalan ve hatiye destpêkirin nîşan dide. Vekişandina gerîlayan a ji qadên Tirkiyê ber bi Qendîlê ve ji bo qanebûna civaka Tirkiyê jî girîng e. Piştî vê daxuyaniyê hewceye meclîs di mijara hiqûqî û siyasî de gavan bavêje. Weke di daxuyaniyê de hatiye destnîşankirin hewceye Komîsyona Meclîsê yasayên taybet ji bo pkk ji bo serdema veguhez saz bike. Divê gavên girîng hene ku divê dewlet biavêje. Ya yekemîn hewceye astengiyên siyasî û destûra bingehîn li holê bêne rakirin. Ya duyemîn jî divê endamên pkk ku encama vê pirsgirêkê ne û yasayên ku rê didin tevlî jiyana siyasî û civakî bibin bên derxistin. Uysal dawiya axaftina xwe de got, Divê hevdîtinên bi Rêber Abdullah Öcalan re û derfetên peywendîdanînê êdî ji rewşa fîlî derkeve û fermî bibin. Rewşa Birêz Öcalan di vê pêvajoyê de bi awayekî xweser pêş ket. Divê şertên heyî derbasî şertên muzakerevanekî bikin. Ji bo vê jî ewilî divê komîsyon şertên guncav ava bike û pê re peywendiyan deyne. Lewma divê hem rêxistinên civaka sivîl hem jî çapemenî bi berpirsyarî tev bigerin û têkevin bin vî barî. Li bajarên Munîh û Kölnê yên Elmanyayê Kurdan û enternasyonalîstan ji bo çalakiya li Kölnê ya heştê Mijdarê banga tevlêbûnê kirin. Pêvajoyê ku ji bo niha serok azadiya serokatî ji ber ku azadiya serokatî tenê ne ji bo niha gelê Kurd an ji bo niha pirsgirêka Kurd e, ew pergalekî azadbûna serokatî ya ser pergalbûna azadiya civakê ye, guhertina civakê ye, ji nû ve pêvajoya çavê meşandin. Mesele ew bû, çima em dibêjin kî tecrîdkirina serokatî aslında xwestekê civakê aslında wê derê hatî tecrîdkirin, guhertina Rojhilata Navîn wisa meriv lê binêre. Bangawaziya me ji çapemeniyê re ku em hemû Kurd heştê Mijdarê bajarê Köln a Almanya ji bo azadiya serokatî em meşê li dar dixin û bangawaziya me ku hemû Kurdê welatparêz, dilxwaz û sozdarê vê rêxistinê tev bibînin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok! Li Duisburgê Meclîsa Jinan a Şehîd Asya Yüksel û Navenda Civaka Kurd a Demokratîk banga tevlêbûna meşa ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî kir. Em wekî Meclîsa Munîhê bangewaziya gelê xwe dikin ji bo heştê Mijdarê meşa Kölnê. Em dixwazin hevra hevra Kölnê dîsa bihejînin. Serokatiya Azad ji bo Kurdistana Azad em bangewaziya hemî gelê xwe dikin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Li gorî vê pêngava dîrokî divê gavên qanûnî werin pêşxistin. Têkildarî daxuyaniya dîrokî ya vekişîna gerîla ji Tirkiyê, gaziyên şer Ülkem Amed û Zarîn Kobanê ji ANF'ê re axivîn. Ülkem Amed têkildarî mijarê wiha dibêje, Ji roja ku Rêber Apo banga Aştî û Civaka Demokratîk kiriye heta niha Tevgera Azadiya Kurdistanê erkên dikeve ser milê xwe bê dudilî pêk anî. Ev gava ku niha hatiye avêtin jî ji bo pêvajo leztir pêş ve bikeve û rê li ber provokasyonan bigre hat avêtin. Weke gaziyên şer em jî heya dawiyê ji Rêber Apo û tevgera xwe bawer in. Ev gava dîrokî nîşan dide ku Rêber Apo û tevgera me ji bo pêkanîna aştiyeke mayînde çiqasî cidî ne. Ji bo vê jî divê dewleta Tirk bersiva van gavan bide û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bike. Banga min ji bo tevahî jin û cîwanan ew e ku ji bo serketina vê pêngavê li her derê tekoşînê bikin. Zarîn Kobanî jî ev tişt gotin, Ez tevahî gerîlayên azadiyê pîroz dikim. Divê her kes zanibe ku Rêber Apo û Tevgera Apoyî tu caran nebûne alêgirên şer û rijandina xwînê. Zêdetirî 50 salan e li ser esasê parastina rûmeta xwe berxwedanek meşandin. Gava dawiyê ya gerîlayên azadiyê da xuyakirin ku Tevgera Azadiya Kurd di aştî û civaka demokratîk de bi israr û cidî ye. Divê li Tirkiyê demildest gavên siyasî û qanûnî bên pêşxistin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were. Pêşketin û serketina pêvajoyê bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Daristanên Merîwanê di bin metirsiyê de ne. Meclîsa Kesk ya Çiyayên Merîwanê têkildarî şewata ku li herêmê rû daye daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate ragandin ku şewatê şeş rojan dewam kiriye û di encamê de ziyaneke mezin gihîştiye jîngeha herêmê. Heman daxuyaniyê de wiha hate gotin, Di rojên destpêkê de rayedarên Îranê destûr nedan ku welatî agir vemirînin. Lê welatî û endamên Meclîsa Keskiya Çiyayên Merîwanê li gel astengiyan jî agir vemirandin û xistin bin kontrolê. Berdewamiya şewatan ne tenê deverên daristan û jîngehên herêmê wêran dikin, di heman demê de ewlehiya jîngehê û debara welatiyan jî dixin metirsiyê. Fermandara Giştî ya Yekîneyên Antî-Terorê Destîna Kobanê diyar kir ku rola Yekîneyên Antî-Terorê di têkbirina DAIŞ'ê de sereke ye. Weke yat em li hemberî her cure êrişan bisekinin û ji bo parastina tevayî xaka Sûriyê amade bin. Yekîneyên Antî-Teror di sala 2014 de hatin hat avakirin. Li hemberî êrîşên qirkerinê, êrîşên dagirkirinê ê xaka Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe herî zêde 2014 û şûn ve êrîşên wek hêzên îrhabî ku em bi nav dikin ê DAIŞ herî zêde li ser Rojava û li Bakur Rojhilatê Sûriyê zêdetir bûn. Ji xwe avakirina YAT yan Yekînên Antî Teror YAT jî di heman pêvajoyê de yanî 2014 de ya. Bi gurkirina êrîşên DAIŞ'ê re pêwîstî hat dîtin ku hêzekî pispor û taybet di nav Qesedê de yan di nav hêzên parastin ê Bakur Rojhilatê Sûrî de ku hêzekî wisa pispor ê di alî leşkerî de û di alî heman demê alî siyasî de di hemû waran de alî teknîk de ku were damezrandin li hemberî êrîşên îrhabî û bi taybet li hemberî êrîşên DAIŞ'ê Ji bo ku kanibe parastina gelê herêmê bike, Yekîneyên Antî-Teror li ser vî esasî hat avakirin. Şehîdên wê jî hene. Hêzên parastin niha ji xwe komîteyekî, wefdekî derketiye ku mufawedet dike bi hikûmeta demkî ya niha re. Ji wê biryarê ku ew bigirin ji bo me jî derbasdar e. Yanî di kîjan astê de bê, bêjin eger li tevahî Sûriyê herin, Çalakî bikin li dijî şaneyên DAIŞ ango şaneyên dîtirê bin. Em ji we re amade ne. Ema tu wisa fermî serlêdanekî wisa ango daxwazekî wisa heta niha ji me nehatiye kirin. Lê em wek hêz talîmat û perspektîfên xwe ji fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk digirin. Eger perspektîfek wisa ji me re were em ji wê re jî amade ne. Ew hêza me têrê dike yanî ew xibret jî Ew huner jî, ew hêjmar jî, ew yetenek jî heye. Îmamoglû, Yanardag û Ozkan hatin girtin. Di çarçoveya lêpirsîna ku ji aliyê Serdozgeriya Komara Stenbolê ve bi îdiaya sîxuriya siyasî tê meşandin, Şaredarê Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoglû, rojnamevan Merdan Yanardag û Necatî Ozkan hatin girtin. Îmamoglû, Yanardag û Ozkan derketin edliyeyê û piştî îfadeyên li dozgeriyê bi daxwaza girtinê sewqî Daîreya Sulh a Cezayê hatin kirin. Dadger biryar da ku Îmamoglû, Yanardag û Ozkan bên girtin. Roja yanzdehê Mijdarê hilbijartina dema şeşan ya Parlamentoya Iraqê tê lidarxistin. Her roja diçe jî fikarên welatiyan ya nava civakê ya li hemberî siyaseta hikûmet û desthilatdariyê jî zêde dibe. Welatiyên raperîn nêrînên xwe yên li ser hilbijartinê ji Rojnewsê re anîn ziman. ئەرکێکی نیشتیمانیە، من لەگەڵ ئەوەیدا نیم کابرا بەشداری نەکات، ئەگەر ڕەزامەندی لەو دەستەڵاتەی و لەو حکومەتەی بڕۆ دەنگی پێ بدە، ڕەزامەند نی سزای بدە، بەشداری نەکردن پێم کارێکی خراپە، بۆیە ئەمن وەکو هاوڵاتیەک و هاونیشتیمانیەک بەڵێ بەشداری دەکەم. وەڵایی کاندیدەکان ئینسان دەبێ ئەزموون لە ڕابوردوو وەربگرێت، ئیشی نیە، کاری نیە، موچەی نیە، هیچ داواتێکی نیە، هیچ شتێکی لێ دیار نیە، ناچار سەری خۆی هەڵدەگرێت و دەڕوا. خزمەت بە وڵات بکەن، خزمەت بە گەنجان بکەن، خزمەت بە شارەکان بکەن. ئێمە وێرانین لە ڕێگا و باندا، لە خزمەتگوزاری، یەعنی لە هەموو ڕووێکیەوە وێران بووینە. وەڵاهی بە هیچ شێوەیەکی متمانە بۆ هەڵبژاردن نییە. هەڵبژاردنێکی تێر و تەسەل نیە. هەر هەڵبژاردنێکی ئازادی لەبەرئەوەی 34 ساڵە ئەمە هەر ئەو دموچاوانەیە هیچ گۆڕانکاریەک نەکراوە. داواش لە هەردوو دەسەڵات دەکەم بە هەموو شێوەیەکی ئاگایان لەو میللەتەی بێ لەبەرئەوە میللەتە بەڕاستی بێزار بووە. متمانە دەمانەوێ ئێمە لە هەر چوار پارچەی کوردستان کورد یەکگرتوو بێ، یەکگرتوو بێ هەوڵ بدەن بۆ دەوڵەتیکی سەربەخۆ. بەڕاستی من بەخۆم بڕوام بە هەڵبژاردن هەیە باخە بڵێم بڕوام پێی نییە زۆر نازانم ئەوەی کە پێشتر هەڵبژاردن کراوە بۆ عێراق چ بۆ کوردستان وەک پێویست بەڕاستی پێی بە ئیشیان بۆ خەڵک نەکردووە بەڕاستی وەک پێویست. هەر قسەیان کردووە قسەی بریقدار و کە ئەوا دەکەین و ئەوا دەکەین و نازانم چی دەکەین بەڵام دوای هەڵبژاردن ئەو شتانە عەکس بۆتەوە بەڕاستی شتێکی زۆر خراپیشە ئینسان بەڕێی من کە خۆی کاندید دەکا شتێکی پێ باشە بەڕاستی هیچ پێ نەبێ بەشداری دەکە دەکەی زۆر باشە بەڕێی من. Li Arjantînê mutefîkê Trump Milei di hilbijartinê de bi ser ket. Li Arjantînê hilbijartinên navber hatin lidarxistin. Li gorî agahiyan Partiya La Liberta Avanza, Azadî Bilind Dibe, a Serokê Dewleta Arjantînê Javier Milei 40.7% dengan wergirt û serketina xwe îlan kir. Milei piştî encam eşkere bûn daxuyaniyek da û wiha got, Em ê li ser riya ku Arjantîn bike neteweyeke mezin reforman dewam bikin. Partiya Milei dibe ku di parlamentoyê de 37% kursiyan derkeve 101an. Li senatoyê jî dibe ji şeşan derkeve 20 kursiyan. Piştî hilbijartinan Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump mutefîkê xwe Milei pîroz kir û ev peyam da, Gelê Arjantînê baweriya me ya ji bo Milei piştrast kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.